Li ser rewşa Efrînê û binpêkirinên ku li wê derê ji aliyê çekdaran ve têne encamdan, rewşa dawiyê ya Efrînê em ê bêhtir li zanyariyan li ji çalakvan Birêz Mistefa Şêxo werbigirin. Birêz Mistefa dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Ji parçe vîdeoya dawî ez ê dest bi pirsa xwe bikim. Çima çekdar van daran dibirin, bi mebesta çi van daran dibirin, çi dikin bi van daran? Belê dem baş te û temaşevanên hêja re mamoste. Ev ne cara yekê û ne cara duyê û ne ya dawiyê bê ji ber ku tu hed û tu sîzedan muhasebe ji me re nehatî kirin bi carekê. Bi hezara, bi sedhezara bi dar hatin qutkirin, birandin û hatin şewitandin û hatin êkirin êzing û hatin firotan. Ji çayê Hawarê, çayê Qêziqli, ji çayê Xastê hemî roj bi roj tên qutkirin û birîn. Hin darên ê îhracê Sinoberê ne Sinoberê hin darên zêtûnê. Bi taybet ê zêtûnê. Ev perçe vîdeo ji gundê Mîdana Ekbezê ye, xudanê wana Cemîl Şêxmûs û Hemîd Hesen Xalid darê wan in e. Duhû hatine birîn. Feyleq Şam û tev şivanên wan re şivanên wir mistewtên dar hatine qutkirin dikin êzing û tên firodan û li pêşiya şurta eskeriyê û hewacizên wan re tên qutkirin û tên firotan bê werin muhasebekirin. Lê bêhna me yekî kurd feqîr derê darê xwe ê wî bin ger pîqinik çiqinik hişk hebe darê xwe dike wî dixin hepsê û digirin wek carkê li gundê Gundê Meraniyê bû dara xwe qut kirin çûn 300 dura cê standin got te çûyê dar qut kirî. Yani ev roj bi roj tiştê wilo dibin. Baş e birêz Mistefa tu dibêjî daran dibirin da ku bazirganî pê bikin ji xwe re bikin êzing û bifroşin. Niha yek tan yek bi çi qasî tê firotin bi çi qasî difiroşin? Niha yek ton ji 100 dolar heya 120 dolara tê firotan darê zêtûnê. Hemî tê firotan derê Ezazê û derê Idlibê. Di hewaciza bi di hewaciz re derbas dibe û derê. Yani mesela Baş birêz birêz Mistefa tu jî ji xelkê Efrînê te got ev dîmen ji gundê Meydan Ekbesê ne bêguman gundê Meydan Ekbesê heta ku bigihê Idlibê yan jî Ezazê divê ser çend rêbend û hacizan re derbas bibe. Mamoste ji ji taban gundê Meydana Gibezê gundê tewr dawiyê ji Efrînê yanî li ser sînora Tirkiyê gundê tewr da dawiyê ji gundê gundê Meydana Gibezê heyanî Efrînê bi tenê xwe werê ne kêmtirî 10 hacizayê derbas kê û ji Efrînê ema heyanî têkevê sînora Idlibê ne kêmtirî 5 hewaciz in. Û ji Idlibê ê Heyet Şam teslîm bibe heyan her têkeve Idlibê yanê herê Seraqê bê afen herê Selqînê yan herê wê gundê û derê belkî ew jî ne kêmtirî 10 hewacizê bes çawa derbas dibe yanê ew mişka di wir de ye yanê mesela mamoste ji te re hema mîsalkê bînim gundê Kefirsefrê ew gunda Girêdayî navçeya Cindirêsê roj bi roj mîna mîna esir yanî sed pênc şeş wek niha roj bi roj du otombîl du şahîne mezin ji êzing derbas dibê ji çayê Qazixli dadikeve di nav Di bin destê kê de ye gundê Kefirsefrê birêz Mistefa? Di bin destê kîjan di bin destê kîjan çekdaran de ye? Ê lîwa Semerqend de. Ê lîwa Semerqend de. Belê. Ew di wira derbas dibe mamoste di wira derbê pîşa şirta eskeriyê re du roj bi roj du du otombîl li gundê Tete re tên qutkirin, tê birandin, tê çêkirin û di pîşa wan re derê tê firotan. Vê yek were sêzedan, vê bîdon were muhesebekirin û bûyê werin girtin. Belê. Yani eva yani darqutkirin bî halik ihtiyadî yani halik ihtiyad yani Efrînî yani xasten niha mamoste em di dema zeytûna de yani heyvak din Belê amadekariyên demsala zeytûnan têne kirin belê. Belê belê ev xelk amade zeytûnê heşîn dike niha heyvek din zeytûnê heşînê werin birevkirin heyvin nîvik din di heyv din zeytûnê zêtê were yani birevkirin. Belê. Yani xelk hesab dike niha bawer ke niha Ji xêrî wê hemî zêtûn tên dizîn, çawa tê dizîn? Pezê wana, mişkila tewr mezin hîn pez e. Pez ji jêr ve darê zêtûna yek nehêştî, ne li şiyê, ne li meydana, ne li ne li reco, ne li mabeta tu gund. Tu gund ji jêr va darên zeytûnê yek dar nemayî hemî pez dixwe berdin nav û bi sed pez û bi hezara miyê wan bizinê wan di nav erd û milkê Kurda de diîşin ew diçêrin û li pîşa wana û hemî şivan jî bi wan re Rûsiyê sîlehê wana yanê kilaşê wana vere kileşînkovê wan vê re ne di xirca haşa kerê wan de ne yek mirovê medenî Kurd newîre bêje çima tu zeytûnê me berdayî nav. Hema çere dibe emrê wî 16 sal e, 15 sal e, şivanê Ereb kileşîna xwe derdixe dibê ez ê te li vir bikujim. Yani ev ne carek ne du car ji te re sed carî hewa dim dikê bûyî yanî. Ne em encam xwe rîwata tînin. Baş e birêz Mistefa pirsgirêkek din heye malbatên ku vegeriyane nexasim li navçeya Şiyê beşek ji wan rastî pirsgirêkan hatine nikarin zû bi zû mal û milkên xwe vegerînin. Ev yek çareser bûye yan na? Belê mamoste, ev pirsek girîng e û xwesteka navçeya Şiyê Hemî ye. Mamoste ev na badê ew gotin me ezil kiriye Ebû Emşê û ilmen emeliyen nehatiye ezilkirin heta niha El-Hakim El-Fi'lî Ebû Emşê ye lê bi awakî din, bi şêwekî din. Di duyê re teqrîben 65 mal li Şîşiyê û navçeya Şiyê vegerîn ser erdên xwe, ser malê xwe. Lê mixabin Heya niha duho du malbeta ji şiyê malê xwe birin. Du malbeta malê xwe birin. Me tebeqe ne kêmtirî 60 malî heya niha li ne malê xwe de ne. Ilmen ew muxeyemê El-Rehmê afen muxeyemê Kuweyt ya tê avakirin Kuweyt El-Xeyriyê li Lêçe Qermîliq amade ye, cahiz e. Hemî Mustelzemat hatine çêkirin lê ew pena ew ereb narin tê de rûnanin dibîn mal teng in e. Em ked malê kurda de bin û kurd jî ji te re numeneyek wînim yanê kurd belkî vê xeber gihîşt me yek di tîrala tîrektorê de ew malbata xwe li hember mala xwe diîşê yanê ji xwe re mala tem yanê temecvan ji xwe re tesewir kê yan jî ê xidan mesûl kan tiştî bikin ji ber Efrîn de nakin mila ji xwe re temaşe kê çawa ew û zarê xwe di tirêlê de biîşin Û li hember malê gende ereb di malê wî de bin. Yek ji li ser li ser xana deîşî, li ser xanê xanîkê deîşî, xanîkê deîşî seqif yanê deîşî yanê ew zi malbetê xwe li hember mala xwe ki malê wî pê dine heta niha mala wî nedanî. Yanê em bi hêvî ne, em bi hêvî ne em dişînin, em dişînin cîhatin mesûlê re mixabin heya niha kes ti persê vê nade me tim dibêjin siba me re gotin du du îdê, du cejnê. Me dî cejnê a cejn jî hat, cejn jî çû. Me dîsa bi rê kir yaxî malê Kurda pê dinê. Heya niha malê Kurda bawer ke nadinê. Lê ev du malê vegerin jî hew jî Ereba Ebû Emşê 20 mal ji Qermîq derxistin, cemaeta Ebû Edê ê hatî kuştin Firîrê, çend mal bûş bûn û du mal Kurda nû danê. Lê heta mixab yanê mixabin heta niha 60 60 65 mal Di gundan e, li nav malê xwe, li nav malê mirovê xwe re dimirûdinin û malê gendiyan nadinê. Belê, em bêvî ne peyama te bigihe. Birêz Mustafa Şêxo, çalakvanê Kurd, gelek spas ji bo beşdarbûna te.